Rasta gemiya Titan de serhatiya xemgîna gemiya Titanicê nûkete ve gemiya Titan geşta kîvekiriye û kî di nav daye. Pare û zengîniya wan şiya wan bigehînîte kuyratiya deryayê. Lê ew çiye dişê wan qurtal bike. Bînerên Ajansa Xanî dem baş. Li gel me bin di îvana storî pêşkêş kem. Roj ekşembiye dem ji mêr heştî spêdê ye. Cih Zeriya Atlantîkî ye û rodan jî 5 geştiyaran qesta kuyratiya Zeriya Atlantîkê dikin. Da ku şûnwarên gemiya Titanicê bibînin. Berî 4 rojan gemiya jêr deryaya Titan bi 5 geştiyaran ve qesta Zeriya Atlantîkê kir û bi 2 demjimêran piştî çûna wan hemî peywendiyek li gel gemiyê hatine birîn. Şarazayên vî biyavî jî pêşbîniya karesateka diya xemgîn li Zeriya Atlantîkê dikin û dibêjin jiyana her 5 sernişînên gemiya Titan di matirsî da ye. Ji ber ku dem bû demî oksijîn û xwarina wan beref kêmî û nemanê diçîn. Bizavên geryanê li ser rûyê deryayê birêga firoka S-130 bi dûrbîn û radarê û her wesa bunava deryayê da birêka firoka SPC deryayê diberdewam in. Lê hetan û ke divan bizavên berdewam da çi encam dest ve nehatîne? Di nav gemiya Titan da 5 kes hene ku kirêya geşta wan $150,000 bû her kesekî. Ew jî pêkhatiya ji Şahzade Dawit milyardêrê Pakistanî û kurê wî Silêman Dawit, Hamish Harding milyardêrê Brîtanî, Paul Henry deryavanê Fransî, Stockroach rêveberê kompanya Ocean Gate. Piştî 111 salan ji rûdana binavbûna gemiya Titanicî rengê çîrokeka diya ji navçûna gemiyê li Zeriya Atlantîkê bêhta rûdan. Bu vê çandê jî cîhan hemî mijîlî lê geryanê da ku ew karesata mirovî dubare nebît.